Mehmet Göktaş, doğru haber. Maja Amerika'yı mezintir dijminê Müslümanan heye. Acep tiştekî acep mayî. Her ku mirov li ser wê difikire, mirov wê nikare fehm bike. Îro ji Amerika'yı mezintir, eşkere û zelaltir dijminê Müslümanan kî heye? Ma hûn dikarin bê niqaş bibêjin hem dijminê Müslümanên cîhanê hem jî dijminên Müslümanên Tirkiyeyê ji xeynî Amerikayê heye yan na. Bernameyên bi bîranînê yên 15 tirmahê bi xutbeyên înê dest pê kirin. Tu guman û şeka kesekî heye ku FETÖ ji bo dest bide ser îdareya vî welatî hewla darbeyê daye. Baş e, ev FETÖ û paye bilindên wî ne li Amerîkayê ne. Gumana kesî ji vê yekê heye. Ka Amerîka vê yekê red dike, ka dibêje na. Nabêje ne li cem me ye. Ne weka we ye û her wekî din. Digel hemû daxwaz û teleban hê jî destek û piştgiriya xwe bi eşkere nade FETÖ'yê. Ya muhîm ma Amerîka seranserê Tirkiye dorpêç nekiriye. Bi vê dorpêçkirinê Tirkiye dikare tev bigere. Ji Trakiya Qirqehacê, giravên Yunan û heta Behra Spî. û di dawiyê de ma ne ev Amerîkayê ku dorpêç dike û bi israr hewlê dide ku Sûriye û Iraqê perçe bike û dijminên Tirkiyeyê bi çek û sîlah bike. Heta em baregehên leşkerî yên li nav welat bidin aliyekî. Ji bo xatirê Xwedê ka ji min re bibêjin ma qeydê tarîx û dîrokê de dijminekî me yê wisa hebû. Ji ber vê yekê her çend di xutbeyan de baltê kişandin ser vê tehlûke û xeterê jî çima carekê jî behsa Amerîkaya bê şeref, bê hesasiyet û bê romet nayê kirin. Her wiha qetleam û qirkirina Xezêya ku îro ji bo ummetê birîna herî mezin bi destên Amerîka û bi çekên silahên Amerîkayê nayê kirin. Ma ne Amerîka bixwe ye ku rê ji bo qetleaman vedike. Gelo Amerîka ne berpirs û mesulê qetleamên komî yên li Afganistan, Iraq û Sûriyeyê ye. Sebeba ku em van hemû tiştan birêz dikin ev e. Em wek Müslümanan gelo di vê maneyê de Amerîka wek dijminê herî mezin pê nase dikin û didin nasîn. Em çawa dikarin îzah bikin Amerîka çawa axwast tevlê hevî jiyana me ya rojane û xwîna me bûye. Çawa ku Tirkiye wek dewlet nikare xwe ji zext û zoriyên Amerîkayê rizgar û xelas bike, ma em jî wek kesên Müslüman heman pirskirêkê nabînin. Ma bi rastî ew ne lütfeka ji Rebê me ye ji ber ku ew batil weka batil nîşanê me daye. Divê em vê yekê di vê mane û çarçoveyê de binirxînin. Bi silav û duayan.